Belê temaşevanên hêja em ni dayika xwe ne çendî pirs em ê şara jî bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Sirme. Dayika Sirmê halê te, rewşa te, jiyana te. Elhemdullah çekê ji Xwedê halê minî xweş e elhemdullah em eyalê xwe yê heyû em bûkê xwe yê teynû mala xwe ya heyû çekê ji Xwedê elhemdullah me hemiyê teynû. Xwedê se'ala we dilê te çêke, Xwedê kêfxweşiyê bide. Ev çi ye tu tu çi çêdikî niho tu tu navê vî ji me re bijî ev navê vî çi? Şe ye em dibêne vî şey eve şe ye. Şe çi ye ev yê mişkin. Ev şe ye em tînin em hêviya pazî tînin û em şe dikin û em ê hêviyê dirêstin û em ê kene werîst û em ê dikene gore û em ê Em ho çêdikin. Em berê me dikine mehfûr. Belê belê ha me dikine me ke me çêdikin û me ax ke sor tîna me reng tîna me sor dikir û me şîn û kesk û. Çawa ew sor dikir? Xwedê me tîna me ava tirşî çêdikir û me kelandin me encela da û me ava tirşî me da ber û me kelandin. Dermanê wê çi bî mesela reng? Dermanê wê dermanê wê digote ax ke sor bû ax ke kesk bû. Ox bi yanî ox û xwe bi yanî. Belê belê ne ne derman kî manî yê dermanê ez wî va derman kî zadî vê ce behs xwe yê giya yê te ewê bû. Yê geyo bî ne. Belê belê yê te tev nabûn me behsa xeberî pê çêt kirin. Kulav û kulavê şivana û ben. Wala kulavê şivana derekî ke me çê nekêne belê behsa xeberî yê kepene çêt. Me zamanê me me çê nekirine me Her herî çê dibiya. Belê belê xwedê me her ya çê kirî me ya ristî me yê kirine mehfûr me şolê me ev vebû me behsa xeberî me me ev şole kir. Ev heriya ya bizne an ya miha ye? Ya miha ne. Belê ya miha ne nexê ya bizna manê ya bizna ne ya hoye. Ya bizne mu çawa çê dikî? Ma tişa. Jî eyne ya bizna jî em tînin em behsa xeberî şe dikin û ew ê jî eyne em va teşîka dirêstin û Em dikene her du teşê to bey de bin û em cayê bab den û em dikene wê em dikene wê rîst e e bo te me kîn jê çêdikirin kîn. Me re bijî yên çi û çi jî çêdibe hemîşka werîsin sercilin. Ev hemî jê çê ev behsa xwe têr jê ev ê têr jê çêdibû parzûn jê çêdibîtin hevsar jê çêdibîtin ev hemî jê çêdibin. Gayên tê xwarin Zozana tu navê wan ji me re bijî. Navê we bi xwedê navê gayê Zozana hingedan e besexivê bîke çevre bêza ye hinde siriyê lê min bênê kulindoy belgekî hoy pixne şivê kulindan e bênê kulindoy teş pê mir teş da gavek teş çoyê pê mir. Te yekî ji bîr kir te en wala te gel ji bîr kirin li te behsa kerenga nekir. Wey ne mana evê me eke eke. Te ji bîr kiriye tu jî wey me extiyar bî. Eke engir bûn behsa xeberî. Birayê Mihemed qedê te digire lema holî mehdê te xweş e. Xwedê qedê min. Tu pê te qedê dicî an ew pê tu yê te digire. Xwedê me nasî cinayê min kirî te. Xwelê Mihemed got ji xwe ez evîndarî em gihane hevdu. Me bence behsa fesadiya te kir dema tu çûyî ji derve. Ne ne behsê min nekiriye. Belê belê. Fesadî Xwedê nesîbê me neketin. Xwedê me gelê emrekî xweş ê li gelê birî. E me emrekî xweş ê li. Hewe çawa hevdu dît dayê? Xwedê me dey babê me ma min danê ca ne digot me ka hewe divê nan hewe nevên. Belkî dema behsa dema gotin em ê te bidî birayê min Mihemed. Keyfa te bû ne keyfa te? Keyfa min bû bi çawa ne keyfem keyfem neba eh keyfem neba min zavê mes qebûl nakim. Te cano te kû de dîtibî hî hûn nezewicî hev re? Qet min nedîti te hatî ez daymê. Me re pahêzû yîgê yo berê welî strangê welî yo bêrî. Xelas stran wêre ve Xuda roja tem min stran negotî. Ne birayê Mihemed ku dengê wê xweş e. Ne ne Mihemed stran min negotîne. E min stran negotîne. Bila ma ve bû aha şale me ma ve bû tej e. Jiyanê hewe gunda ser çi ge? Wextê jiyana me berê me bi xwe dîtî ne ya bavên me piştî bavên me. Em ji ma nîveke umrê bavê xwe min gel bavê xwe rabûn. Me gele te'b, rezalet me ya dîtî basê xeberî, kaşê çilî, bizin xudan kirinê, em çona zozana bi dewara me barit kir. Yanî hingê Donimeke gele ye nexweş bû, gelek kêmasiyet xwarin û vexwarinên me hebûn. Ema. Tu ji me re behsa berê bikî welî. A, belê. Me kînê xwe vedan, em çûne sonina darê me dar nebûn, em çûn ser gîn me tînan, gînî me tînan. Befir zozanên me nebûn, jinkên me çûn, çûne keviyê befrê, befir. Bi beraş têna têna parzûna da tînan têna mencela da helan dikira av heta me îdara xwe pê dikir. Ev ya çi ye? Tu çi? Ev heke tu behsê vê bike babê min wextekî ev sûte veda dibêne vê sûte. A dibêne vê dehdarê du ben. Deh dar kin du ben kê dipêve. Yanî mana dibêjin deh darê du ben e. Ev e wextê bihara kewi tê dê çite zozana çine di rêga we de vê sûtê li wêrê pejanekî dirêj çêdikin ka sed metre 200 metre dirêjaya wî çêdikin. Dê vê carekê arawa her deh metra dê çalekê kolin ha vê ho kene tê de nîveka wê bera ho deynin xilola heye ku kew vê besê xeberî Koçeke bera dêl vêrê çêken, berekê bilind deyne ser vêrê. Êkê du ho deynin, êkê du ho deynin, êkê jî du ho deynin. Dê belgê dikale berê, neyê dimazê dikale berê dê hûr ken, dê deyne ser vêrê ku da kew şika jê nebet. Kew dê ête ser vê payîzokê, dê berê xwe dete dinyayê û rêka xwe. A ew dibêjîtin verde bê ew e, yanî saqinca vêrê nîne, dê li vêrê, yanî metra pê, misafa pê wî a hinde ye. Dê pê xwe ji vêra avê te vedî gava avê te vêrê dê te qurî çîta xwarê. Gava ço xwarê dibêje jê li mînte vê bîrê de. Dê hingî ê çi tevîra lê nake jê qurtal nabî dê mînte tê de. Heta xudanê wê çît berê xwe dê hema yê jê li xwe lê de bîte zir zira wî. Xudanê wî dê ê behsê xeberî destê xwe yê dîka dê deynte ser vêrê di bin vêrê re dê be dikevê xwe ji vêrê înte derê û dê bi sûtê di xwe veçî hinde cara daha 15, bîsta dê girît înî ser jî ket hinde jî hindeka jî saxit tînî ka bo xwe beslî biket xudan biket. Yanî ew avî tarîfa vî evey ho ye. Ev bêje 80 sal tê hene. Ev şole babê min dikir û piştî hingê min jî berê xwe dayê. Min jî bêje sih sala ev şolê yê kirî. Piştî bûye zemanê me çiya em dernekevin me yê hêlay. Min ê hêlgirtî min got bo eyalê me wextekî belkî eyalekî me jî şûna me berê xwe bide te vê gêrevê. De Xwedê neke nasîb wê gêrevê ne îşala neke. Çiko kew neyarê kew e. Em her dem jiyana xwe de dibînî tişta me fêm kirî jî got fela dorê ne ji dorê ve fena bîna dorê nînim. Bica neyarê kewê kew e. Ne wele qe. Bes mesela xwezayiyê de rewşa dema mûzizana gerê dema refên kewa difirin dema paskûvî diçin dema yanî mar jî xezayî ya spehîtayî ya zûzan e. Ne wele. İnşallah hêdî em çiya negirin. İnşallah hêdî tu negirî. İnşallah. İnşallah kes bî sinetê negirim. Xwedê hez ketin madem kî we bîtin el nixwe jî zan. Mesxele tu cemaet ma ne wele. Çi şole min sih derîkê çêkirê zê her siha sojim. Ku da eyalên berê xwe nedite îşolî. Hoşa. Te sax bê. Nacih ne. Eve jî befrîke befrîka yêş zamanê babêd me. Bele. Gele befrê li vêrê tat hinde caran neh bihostêd befrê li vêrê tat. Li bîrahiyên me nê. Yê li hîna min neh ne ne mete neh bihost. Em bêjin bihost. Bele bele. Hûn çi dibênê bi Tirkiya em Kurdiya hewe? Eynî em jî dibêjin bost. Bihost. Neh bihost li vêrê befrê tatin. Vê carekê ev avahî saça nebûn. Hemî yê karîta gişra bûn û ax bû. Em çûne ser banê xwe me va befrîka me banê xwe reşit kirin. Em bênê vê befrîk. Eve jî yê kevn yê berê Şwa bab û kalê me. Hingê mal hemî ax bîn, banger hebî ne waya? Dilopit kirin behs. Bangerê te tu nebî ma ka bangor ev ev heye kam bir. Bagurdan ew jî tene me yê veşartîn ben yê bûne Eskimo de me yê veşartîn. Ege ew jî yê. Erê wala. Em ê bangorê te jî îro xwe em maşila ev tiştên berê maşila tu dîrokî gundê Şîvrezan da. Ev xirimirgên tişt û miştên berê hemî te disekî. Hemî li min eş hemî ay mastirê min eve vê gavê ha eve hemî eve du sê roj Îstanbulê hatîn. Têne vêrê yariya min dikin ez çime govê danê pazî demê ez ê me derê malê keçên min kurê min dê be em ê bên ba bo ba cilka ve newejor bêhna govê eş te tê. Ê babo mane ez ê bo hewa ve dike ma min jî xwe nevêtin ba bêhna govê min tê benê ew jî heywan e vê te ez xudan ke. Bo je ma min jî navê ez parfümê berde xwe. Erê wa. Ne ne ez parfînê jî xwe bikin bêjî ne we bêhna govê eş te tê. Erê wala. Ew henego çi hijîkirin we dibêjin. Tabii, tabii mamo. Vê ceva îşê vê jî qet ça ne we. Bele îşê vê jî qet. Ad here vê jî bibe. Ev şadî çêtirê qazanç. Muhe berfî te niho mu berfa xwe ser xaniya xwe radike yanî ji mo re kar e. Lê. Girtina kewa, kuştina kewa, kuştina paskîviya, em hîvî û heza hîvî ji hewe hemî temaşevanên hêja dikî. Çiyayê Cûdiyê Mirada ev paskîvî ne, heywan in, paz in digerin, kes nekuje. Ji xwe yên dikujî belkî dengê me jî seh bike, lê îşila bibe nasîb kes nekuje. Xwedê hez ketin eve va seh derîka min gele teaba pê ve bîrî bes ez dê vî temelî ho ji bin xirab kem. Ez yek li bêj ber kewana li meze her çenda sor ji. Em dengê Botan, bakurê Botanê gundê Şîvrezan em çendî edet û gelenek û çanda berê dayikên xwe em ê pirs jî bikî. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê me Delîla ye. Ez da Hemzeyê Edvan im û tu gelek bi xêr hatî û ser çavên me hatin û ekîba xwe ve û. Dayika Delîla ev tiştên berê ne tu ji me re behsa bikî ev çi ye tu ji me re behsa vê bikî ev wayî qilîçikî ye maşallah mûl sirê qemerciyê min bide wela em ê yoxin baxê me re de. Pîrka naniye wextê em nanê tankî dipêjin û tavêne ser pişta sêhilê sêhilê agirî hildikin û heke gotî em nanê xwe tavêne ser ha bi vê dwerdigêrin tîrê tavêne ser Ser xwankê ratiye nanî û tavêne ser pişta sihêlê û gava diqeliye aha bi vê dwergêrin. Em bi vê dwergêrin da eve tîrka naniye. Eve ya belavkirinê ye, pahnkirinê ye, eve ya wergêranê ye. Ev ya çi bî tu behsa vê bike şo. Eve darkê meşkê ye. Meşkê dixwe wextê me eve lole be. Eve lolaba meşkê ye êkê têxine binî êkê têxine serî. Belê. Ev êndî ev çi bî dayê? Ev e teşîne zemanê berê me şeşe dikir, me teşî vije me tîna hiriya xwe me dikire baskî û me dikire destê xwe û bo birêna teşî û em çû bo bêrê. Bero çêtiyo bero hûn rê. Em çûn bo bêrê wextê em çûne bêra xwe me bêra xwe dikir û em ta neve. Hewe rê de stran jî digotan û hewe. Me digotin. Îro jî strancî yo berê navê jî. Ne walla ez bîra min çoyne. Hevalê te jî nizanibî. Ne walla feqîrê car. Ne waya. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê te bi xêr. Navê min Xece. Dayika Xece halê te, rewşa te çawa ne, tu baş î? Xwedê ji te razî bî, min gelek ji te minet e, em hewne sax bin, bê bela bin. Sax bî, spasiya te dike dayê. Dayika Xece ev cûnî ye ber te te hûnî çi çêkî ev ev kewzan in tî? Kewzan in belê. Xwe te çi ji bo kewzana bikî hûlî? Kewzan em dixutin, dixwin, dikine qehwe. Qehwe kewzan em ê bidî qemercî xwe ji xwe îro westa ye. Ked hemî yo wî ye nav yê me ye. Ev çi ye dayê hûlî? Ev e jî xurçke. Ev e xurçke paşa zîn wextê li hespa wextê mirov bi hespa diket û dinexşînî tu siwarê dibî tu û li zozana digerhin. Me berê anî bîra te. E te bîrî lale bîra me erê walla ha ve ev in da. Tu qehran dijî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Xwedê ji te razî bî da. Hingê hespê xwe hespê xwe hewe xurcîzîn pîda dikiya holê rengo reng. Belê erê dawo erê kurê min. Te jî Ev çêtîn in yani tu xwe çê. Belê ev ez xwe va çê dikim ez gorî. Belê. Şekir. Ev a dî çi bî? Ev jî eynin. Eynî xurcizîn e. Ev jî te çêkiriye? Belê belê ev jî min a çêkirî. Ev e nave berik min ê dikirîn. Ev jî hemiyên dest. Belê belê ev ê destên min in. Min ê dikirîn. Ev e va sala min kirin. Telefona te li di dayê. Xwedê dayê telefon. Berê telefon tu nebîlên holî di kemê bijî kî ye? Veke kemê bijî kî ye? Xwe bisekine. Ez izna te heye ez veke. Izna te heye ez veke telefona te. Nûrî. Kapat ya neviyê min e dayê ne li male. Alo. Çenke babo qurban. Wala tu sax bî ka tu çawa nî? Tu li kê digero? Hema ez şino ciga te ko kerem ke. Ez qurbanim ko te çi dibiya? Ma me çi got me got em qurbano hî tu we nekirî. Ma em ê bêxî eşîrtîn û em ê tapura peşe bînî bêde ha. Eda bila tu sax bî spasiya te dike ha ez ê bide dayê. Nûriyê min. Dawa çi hal e kurê min? Baş e dawa Xwedê ji we razî bîtin. Ê biçekê min meşgûl in kurê min. Bohtanê hatiye re. Devla da silav el qederê bike. Do qurbano. Bêne xwe firayke. Ev çi bî doyê? Ev jî be binê berkê tomet kirin vica ev panûn em têxne taqa. Ev yê taqa ne kurê. Maşallah destê te sax bi te gelê taze çêkirine. Razî bî dayê heyran geleşte min te. Vica evên he em ê hem mişka ji te bistîn û em ê ji xwe re bên cizîrê. Gorî çavê te ste. Em dower te bir digere yek rast dest me ket. Ste. Ne cemaet. Wî gorî çavê te. Wey. E tu sax bî em spasiya te dikî dayê. Jiyana te çawa dimeşê ev gund tu be bidî temaşevana re hûn çi miletî hûn xwe bidî naskirin. Em miletê Qeşûra ne. Qeşûra jî 12 babkên. Az çox tu ji min çêtir zanî. Belê rast e. 12 babkê tu ha jî ez bo te saymîşkem gelek in. Bênê Xelîla, Xawişta, Qeşûra, Êzdîna, Ala, Şîda, Şerefa. Bo te bêjim ev e 12 babkê Ertoşa ne. Em jî babkêk jî Ertoşa ne em Qeşûrî ne. 12 babkê Ertoşa jî her 12 bab ji Ertoşê hatîne. Jiyana me jî te dît berê ser heywancilixê bû, ser zozana bû, ser keda ev çendê bû. Niho vê gavê ew nemaye, 5% jî nemaye. Tu dibînî ev e dibêne serê aqarê ev e bêra me ye, pozî em li vêrê bêrê dikin. Wextekê mal ji gundî tane vêrê 20 rojeka mane li vêrê Piştî hingê barkin çom û zozana. Bîram tê dayikên me li vî çayê pişta me ev çay hindey bilind. Navê vî çayê bêne mila Kanîspê ye, wê hegirê Bîşokan e, bêne mila Kîzî. Em îro tu vê gundê de jiyana te îro tu niho vî tu çi karê dikî yanî? Niho vê gavê karê me te dît em esnaf in, baqalekî me heye, em bê ve mijûl dibin. Heywancelaxa me nîne niho. Tu dikandar î? Belê. Bila Xwedê silametiyê bide te. Em gelek keyfxweşî naskirina te. Ha niha jî em gelek keyfxweş Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Spasiya te ki birayê Ebdisitar, tu her hebî. Gelek xêr hatin, Xwedê şeva razî bîtin. Me jî gelek jiyan vêrê borandê be. Xwedê ew heye min got te binê wê dara he ew warê me bû. 20 rojika mane li wê dê. Emrê min hingê pênc şeş salî bû tê de bîra min. Piştî hingê me li wê bar dikir em çûn bo Kahnîspê, ji Kahnîspê me bar kirin çûne Serê Gelî. Serê gelê em çûne meydanê ewa te dîtî. Piştî hingê cara payza min qulibî tatin bo çilî birîna bo da bo te bêjim dabên hêla maziya ye. Milet li gelekî te peywirî tat mazî dikirin, simaqe dikir. Yanî jiyara we ser vê çendê bû. Ya destê te sax be, ev nanê tanûrê hûrî tu çêdikî. Vê çilê kanîn û zivistanê berf û baranê ji xwe em li dawetê vir digera ya rast me dît. Me jî hema qesta tanûra te kir. Gela bi xêr hatin ser çavên me hatin bira xêr û silamet. Zehmet e, ne zehmet e çêkirina nanê tanûrê? Ê çi zehmeta xêrê nîne. Mane ma îşê me gunda ye, hîho ye dê xweş e, ne gela zehmet e. Çi zehmet e berê me nedîtîne kî. Ne yên berê zehmet e. Hemî xweş e, ne şibêt berê ne belê. Çêkirina mû çawa çêkirina nanê tanûrê tu ji me re bijî? Dîma gava me heviya xwe kîrê tanûra xwe helken gava sob û mesela hemî ho jê vekin û. Belê. Kûçsone mi dê baş soken ma xilas çû. De bila destê te sax be. Panîr jî me aniye vê demê kadiyên xwe jî çêkî. Hevalê qemerecî em ê kadîka ji te re çêkî vê çilê kanînê. Bela firovîna te ji me vebe. Em niko tu tiştî çêkî bê. Heta em firovînê dixwe wextê şîvê. Em şîvê dixwe em taştê naxwî. Roj kurt bîne. Ne hem bela ji me vebe. Ey Allah rast e. Maşallah hûn dibînî temaşevanê hêja. Xwezî hûn hemî vê dê biya. Vê nanê tanûrê ne eşîra qerşîra me hin li koderî ji hev re çêkiya panîrê zûzanên xweş bazûmên xweş ne panîrê yaxsiz û yê market û welê wey quzilqurtê îmansiz û yaxsiz û ev e doxal e hemî kerengin siya bû e çi gerê tu bijî xweş Nê vî panîrê hede heye temaşevanên hêja delal em ên hû koda jî çêkî belê ji xwe qemercî me vê sibê gele taştê xwar hewe hingî biyê zûzano de em ên hû kodga jî biyê bawer bike hêdî keyf boyî bî hêdî ji bêdê neçî bijî ez ji bêdê naçim. Hede bila ser çawa mal malya hewe çi Em ê xweyî bikî bila hema her bi heta biharê. Bila çi gava mîn ser çawa be. Şemsedîn halê te jiyana te çawa ne dibe? Gelek saxî spas. Jiyana min em karê me aborî ji xwe em mêşa xweyî dikin, pas xweyî dikin. Jiyana me vî şeklî em diçin zozana karê çulî, karê giyadirûnê, heliz dirûna va tiştan em aboriya xwe derbas dikin. Em dema niha ne vê dê jî bîranînekê kev me got bila bêtin. Dema berê eyd çêdibûn Ew zamanê berê kar zêde nebû yanî tenê karê wa ser heywanî bû jiyara wisa bû. Eydên haca yê te eyda ciwan batal dibûn em kom bûne zevekî alanekê me ji xwe re leystok dikirin. Wekî niha tu dibînî ev leystoka vê gava em bileyîzin. Navê vê lehîstî çi ye tu ji me re bijî ji temaşevana re? Navê vê leystokê dibêjinê kêlanê. Yanî xwe dikin du cûn, cûnek bî rexî yek bî rexî pêk da diçin. Xwe dikine du grûp şeş şeş, heft heft, heşt heşt herek berekê da xwe digîr sê kêla vedden kêlê dixwe dêxin. Dema kêlek yê xist dibêje ev yek sayî, du kêlê xistin bê du sayî, sê kêla bêxî dibê sê sayî. Dema her sê kêla berekê bêxî bêje ev e neh sayî, neh hejmar. Ji xwe du kêla berekê bêxî û kêla dumekê berekê bêxî ev bê şeş a, şeş hejmar. Vî şeklî dewam dike. Leystokekê kevn e her ya bab û kalan e. Em sabrê xwe pê tînin, keyfa me zehf jê tê. Karekî me zêde cuda nîne vê gavê, berê hebû, vê gavê em batal in, leystokê wisa dikin, keyfa xwe, henekê xwe pê derbas dikin. Bila serketin şara em jê niho bilehîzî ka bareke ez holî biçi xwe jî bidi belkî ez lî jî nedi lê em ê niho fekînê ka me çi melevanî kir lê birayê min qemereciyê me gele jî hatiye ew dikare ew dikare piçkê de her sê kêlo bêxe em ê niho dibînî belê. Xêr hatin ser çava hatin em bernameyê we gelek keyfxweş in em serbilind in jî dema em bernameyê we dibînin jî em gelek keyfxweş dibin. Bername we hemî jî yê dîrokî yê bab û kalan e tiştê taybet em gelek pê keyfxweş dibin yanî. Şev talane lê ji bêskê dibaday Her şev talane lê ji bêskê dibaday. Hoy her şev talane bilûl bêskê dibaday. Her şev talane bilûl bêskê dibaday. Vay loy loy pasmam oy loy don mama teyeme Loy loy pasmam oy loy don mama teyeme. Bila navê te bi xêr xwe bî nas kirin. Navê min Bedel e, gundê Şêwrezanê dayî bûme. Hûn ji Cizîra Botan heta Şêwrezanê hûn ser serê me ser çavê me hatin. Navê spasiya te dike. Navê te bi xêr. Navê min Rojîn e. Rojîn tu ser çavatê Rojîn tu ji me re çend kiloma bijî erebana xwe jî te aniye û tu ser çava xêr silamet. Xwedê ji te razî be tun jî ser serê min hat. Spas. Navê te bi xêr? Navê min Nazar e. Ser çava Nazara Xwedê li te be. Pîşiyan him got hevala jî min got te dergê strana got Mêvan zanî kû dê bîn. Em te gerê me tu nedîtî. Erê da şer sal çû ve bî nasîb gundê Şêvrezan eşîra qeşîra me tu dîtî. Tu ser çava xêr silame bî mêvanê dengê botan. Xwe ji te razî bitem. Tu sax bî û tu ji me re kî stranê bijî û kerem kir hûn her du. Qumrîkê. Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Eşqa keçika gundî me Gulîlka ser zinara bilê gulîlka ser zinara Gulîlka ser zinara eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de.